Mîvanekî min li stûdyo heye, siyasetmedar, karsaz û çalakvanê siyasî Abdurrahman Karaco li gel min heye jî Koreco bi xwe xelkê Efrînê ye. Kek Abdurrahman xêr hatî ji Almanya hatiye. Silav rêz. Mamoste. Me hem raport çêkir, te temaşe kir, hem jî me vîdeo grafîk da. Plana Tirkiye heye ku milyonek Sûriyên ku li Tirkiyê dimînin jî vegerîne Efrînê. Dixwazim bizanibim xetera hebûna van kesên ku niha li Efrînê ne û vegerandina wan Sûriyan wê li ser herêma Efrînê çi be? Spas mamoste Sadat te xweş bi rastî. Mamoste xetera van bi xwe xeterekî pir mezin e. Niha eger tu vegerê nixtê silif ewilî wextê Îhtîlalê Efrînê te dî kal û pîrê me wextî ku vêra erebî deyn dikirin bi erebî deyn nizanîn deyn kirin. Ev xeterekî tewir mezin e zimanê me, zimanê kurdiwarî. Zimanê sereke niha li Efrînê erebî ye? Ha, ereb e. Û niha jî mektebên Tirkî jî vedikin. Niha ziman eva yekemîn bi nisbê ji kal û pîrê me re kesî bi erebî nizanê deyn kê ev mişkilak mezin e û dixwazin zimanê me jî ne hinda bikin. Ne bes erdê me, ziman. Ziman tiştekî pir mezin. Niha va kesî tên eva muxeteteke bi xwe ey muxetetek dewlî umemî ser vê meselê tune û yimkin wedî yimkin kesin daxistin we jî bi ser din kir. La va mistewtena 20 mistewtena hazir kirine ji 58an. Mistewtenan hene 200 mal in, 200 şeqe sekenî ne wehde vêr dibe. Hin hene jî 400 wehde sekenî ne. Kesî hanîne li cem Efrînê Ereb in, Ixwanî ne, Sinnî ne. Yani dixwazin Efrîn, tetrîk, tehrîb. Va xetera ev xeterekî pir mezin e. Lano hîzamê me Kurdî nikanî bigewrîna bi va niha bi vê îadet milyon kes ew dibe tewî. Baş heger tewî hûn kê çira wînin Efrînê? Piraniya ew kesên ku ji Tirkiyê werin vegerandin dibe ku ne Kurd bin. Ji ber ku Ne Kurd in. vaneke me hebû got Kurd naxwazin. Kurd naxwazin. Ev yek. Ê di duyê heger tewî ye bilo herin ser malê xwe. Erdê xwe û malê xwe hene. Çir dike wîne Efrînê. Ê di duyê heger rast e jî û tewî ye jî hûn dibên Efrîn bi xêr e û em dixwazin miletê Efrînê vegerê. Baş e bila Efrînî me vegerin. Ew kesê me li Kurdistanê li bi derê têkevin kesî me pirsyar sekreterê di ehzaba kesî di xudan deng ew têkevin herin pêşê millet bi werin va kesî kî dixwaze werin vir ehla ser eger tewî ye. Kek Abdurrahman tiştekî din. Mesela ev sekeneyên ya jî wehdeyên malên avahiyên ku li Efrînê têne avakirin Ereb û Tirkmen têde têne cîkirin. Ev demdirêj in bi rastî hebûna wan Ereb û Tirkmenan hebûneke daîmî ye, hebûneke dirêj e yan jî hebûneke katî ye bi çareserkirina krîza Sûrê re ew ê jî vegerin bajarê xwe û cihê xwe. Mamoste siwalê te pir xweş û giring e. Ti cara Ereb û Tirk ketine derekî jê derneketine. Misrê binir ê Eqbada bû ketine heta no kirin Erebî. Mamoste Sûriye Siryanî Fîniqiyê ketin Ereb û Tirk Qibrisê binir. Ew mînin mîsal yanî. Ereb niha em werin ke muessesetî. Nüfusê wan îxracê wan qeyd Efrîn derdixînin. Baş. Niha hinek hatin Ewropa li cû qedim wandin îxrac qeyd qedim wandin Efrîn. Bi rastî ev e gelekî ew. Yani weke ku weke ku xelkê resenî Efrînê bin. Lê ne ne xelkê Efrînê. Yani li Swîsra em li ser wê sikinîn kesik hene kesin hiqûqî kesin çalakvan naşit siyasî hene li ser wê meselê sikinîn Wek Platforma Efrîn ew Menasat Efrîn hiqûqî ne kesin yanê tê de şixulîn ser wê mewdûê sikinîn. Ez spasîk mezin ji we re dikim. Bi rastî kanîn destî xwe dînin ser birînê. Wextê kesin Ereb werin û ixrac qeydê wan ê Efrînî ye di pênc sal hatî kesî li zewicê qiçkê xwe jî li wir bûye bo Efrînî. Ev muxeteteke helfekî Sûrî, Sinnî, Ixwanî bi destî Tirko tê çêkirin. Yanê Xezze ku di duyekê li cem el Efrînê çêbê. Filistînî jî hene? Ya Erebê çel mesela Ecnad Humus Filistînî ne. Hanîn ekê wînin muxeyemê Keferrûmê mesela gundê Elkê derno. Eva eva cî pirsgirê ye. Eva netîcê awamilê vê meselê ev gî zira digînê mentiqê. Terîb, tetrîk, Ixwanî, ziman hindakirin û milkê me û kal û pêrê me jî la hewle wela quwe milkê me zati ne kevir ji sax silîmê ne dar ne ax. Ne av, ne beşer. Her tiştik cem wan. Û ez istigrab dibim yanê ez bi rastî van yanê Nizam el alemî ew kesî Umam Muttehide û Huquq el însan û van munazametna ma win nabînin çi dibê? Win dibên em naxwazin vegerê. Leeno bîa xêr amînê. Tay baş e niha fesail museleh li hundir Efrînê. Kesî feqîr exteyekî were û dibînin du fesîl digirin ev di ser diziyê û dehe mere tên kuştin. Vê feqîrê me kurdekî çawa vegerin? Kek Abdurrahman tu li Ewropa dimînî meselen em nûçeyan de dibînin gelek meselen zeyta Efrînê, zeytûnên Efrînê bi navê marka Tirkî li Ewropa tê firotin. Dost ne ji min re gotin diçî markêtan zeyta Efrînê ye lê dibêjin made in Turkî. Sah. Wiha ye? Yani vî awahî Na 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 na. و em ser sikinî ne kesin hene yani ser dişixulin munazamatên hene ew grûpin hene xwe gondine ev û ser sikîne bi diqet Rast? Baş e hûn li Ewropa ne hûn di vî warî de mesela te ev qas mişkilê Efrînê hene guhertina demografiya Efrînê heye. Kurd tê de nemane mixabin belkî 30%, 25%, 30, 35 mabin. Yên din hemû bûne Tirkmen û Ereb li Ewropa dikarin çi bikin hûn kak Abdurrahman? Mamoste bi rastî ez tişkî te re bêm yanê te sualek yanê xweş pirs kir. Me yekcara me re dixwazî tekrar kê va gotinê. Em wek çalakvan li Ewropa û grûpên wekî me zinyar û kesî serbixwe û musteqil ne girêdayî di terefayan e. Ez spasîk mezin ji wan re dişînim. Em qan der taqetê xwe dixebitin. Lê Efrîn sêwi ma mixabin yanê yêqintî ma. Em sêwi ji her di herekê me yê kurdî ji her di mehwer em ketin mabînê sîraê wan her dikan. Me jî qurbanî. Em Efrînî bû qurbanî û hîn niha jî ne bes Efrînî miletê Efrînê jî hinek dibên pêroz dikin ketinê Ereb û çeteyên Ereb û fesail muhtel Efrînê. Hinek jî dibên baş bûne wek Şerqî Ferêd û Qesedê dibê Efrîn ket Kurdistanê mezin. Baş e tayb va mileto çira derê kuşber kirî ser sinûr weştî va mileto derman tune av tune nexweş in yanê Ev gî îstiqlal e. Mixabin mixabin şûnê te masiyê min dê ez bixwim, ber min bielmîn ez çawa masiyê bigirim. Yanî Efrîn em wek miletê Efrînê em bûn wek jinê jinebî em ser qiçkê xwe rûniştin kes me re nesekinî em kê dermanê xwe bi xwe birîn yanî derman bikin. Hûn ê çi bikin? Em wek grûpin hene nêzîk de hûn ê bibîsin jî kesin hene yanî ez Bawer dikim tiştekî ji dest wan derê, kes in, xwe digînin hev, mecmûat in, şebab in, xûn in, ecer in, xûn in germ in. Di her mecalikî de akademî ne û muessesetî ne. Wextê di mehwer me, herekê me yê kurdî hekê me sêwî û yêqintê bînin, mecbûr e em îtîmadê çekin ser xwe û em rêkê xwe bibînin, em kanibin ey êşekik ew ey întîhakak. Ew ey teedî ser miletê Efrînê em pê gînin merkez el qerar. Îmkanê we hene yanî gelek edî vê dawî gelek komele û saziyên xelkê Efrînê yan jî yên Kurdî li Ewropa çêbûne û hejmareke mezin ya xelkê Efrînê çûne li Ewropa bi cî bûne. Edî rê vekiriye ku xwe bigihînin raya giştî ya navdewletî bikaribin dengê Efrînê bi kêmanî bigihînin wan. Rast e, kesên me hene niha te re anî ziman gavêdinî ez naxwazim tikrar bikim ne baş e. Meneset Efrîn mecmûan şebaban xûn germ hene hevalên bendê min in li ser erdê neşatatê wan hene mecalê întîhakatê di Efrîn de dibin heger musaedet însanî bê dikin Ez jî bi wan ve jî gerêdayî me û tiştekî no nuh û ci ecer çêdibe li ser tê şixulandin bi şeklekî fermî û fere ala mistewe sûrî yanî şamil e. Û kesên welatparêz in, kesên serbixwe ne, musteqil in, ne girêdayî ti terefan e û îtîmadê wan î besît e li ser ser zat e yanê. Mixabin jî kesin hene bi milyona para tu zanê mamoste tu bi xwe li bonê bû jî tu zanê na ji milyonê xwe were bonê tu zanê çi xwe mesrefe ye. Va va kesana gih kîsa xwe îtîmadê xwe li ser zatê xwe ne û va kara dikin eger nedwe bin eger muzarak bê eger musaedak bê eger tewsîqek bê bi îtîmad ezat dikin û spasî ji vir do ji stûdyoya Rûdaw paytexta Kurdistanê li Hewlêrê ez ji wan re dişînim. Gelek spas Abdurrahman Koreco siyasetmedar û çalakvanê siyasî mîvanê bû. Gelek spas. Saet xweş zor spas.